ji dema ku hêzên Amerîkî lê bingeha tenef bicihbûne û Amerîka rê nedaye tu hêzekî û yan jî aliyekî nêzîkî wê bingehê bibin û Rûsya rij de li ser derbazkirina alîkariyan di rêyên nêzîkî bingeha tenef. Navenda li hevhatina Rûsî ragihandi ku Amerîka rê nade tu karwanên alîkariyên mirovî di rêyên nêzîkî bingeha tenef re derbas bibin. Her wiha Amerîka nahêle derbederên kampa Errukban vegerine serzêdên xwe. Her wiha navenda navhatî got ku li gorî biryara di meha Adarê de ji aliyê Rûsya û rejîma Esed vehatî standin, pêwîst e Rûsya û rejîma Esed alîkariyên mirovî pêşkêş bikin. Ew jî da ku karîsetên mirovî rûnedin. Derbarî vegera derbederên kampa Rukban Amerîka got ku vegera derbederên kampa Rukban pêwîstî bi hemahingî heye û pêwîst e zemîn bo vegerê were danîn da ku ewlehî û jiyana wan derbederan werin parastin. Her wiha Amerîka biryar daye ku 200 çekdarên xwe li bingeha tenef ya leşkerî piştî vekşanê bicih bihêle, da ku navçeyê biparêze û Rûsya rij de li ser derbazkirina alîkariyan ji nêzîkî wê bingehê ve. Berdewam Amerîka û Rûsya hewl didin hejmûna wan di Sûriyeyê de bêhtir bibe û weke şrovekarên siyasî dibêjin her rêkeftinek li Sûriyê were kirin, Amerîka û Rûsya serpiriştiya wê rêkeftinê dikin, da ku rêkeftin xizmeta berjewendiyên her du welatan bikin di Sûriyê de.